اليوم التاريخي نقف معا على ئەمیرۆ دوێ ڕۆژە دیرۆکیدا بەهەورە لەبەر دەریێ بەربانگەکە نوور ڕاوەستیانە. ئەم ڕووپەلەکە ڕەش ئاتژی ئێش زۆرداری و وەرانی داتینن و هێویدارن ڕووپەلەکە گەشە هێوی ئازادی و ڕوومەتێڤەکن. ئیرۆ لەگەل ڤەکردنە یەکەمین ڕوونشتنە ئەنجومەنە گەلە سووریێ پشتی ژناڤچوونە دەستهلاتە ئەسەدێ تاوانکار. ئەم قۆناغەکەن و دیرۆکە وڵاتێ خۆی هێژادە دادمەزرینن. سووریان بدەهێن ساڵان ji ber زۆرداری û کۆچبەرiyê ئازار کشاندن. هەروەها ji ber desthilateke ku dewlet kiribû çewlik gel kiribû rehîne û welat kiribû qada şer. Trajediya bi hezaran girtiyan bi milyonan penaberan bajarên ku bi erdê re hatin rastkirin û xwîna bi heqî hat rîcandin. Lêtevîvan hemûyan vîna gel neşkest û pêta azadiyê di dilê Sûriyan de nehat vemirandin. Îro em hêvîdarin ku Sûriyeyeke nû dest pê bike, Sûriyeyeke ku zordar lê hikum nekin. Rûmet lê neyê binpêkirin û kes jê neyê dûrxistin. Sûriyeya ji bo hemû zarokên xwe, bi hemû reng, mezheb û neteweyên xwe. Sûriyeya ku em xewna wê dibînin û gelê me yê mezin hek dike. Hevalên min ên hêjayên di vê encûmenê de berpirsyariya me ya îro ji her demê zêdetir e, ev roj rojekar e, ne tenê axaftinê. Werin em hewdanên xwe bikin yek û baweriyê bi nûnerên gel vegerînin û bi vê yekê sîstemeke ku serweriya yasa be. Desthilat a gel be û azadî ji bo hemûyan parastî be damezrînin. Em ji vê mînberê bang di hemû Sûriyan li navxwe û derveyî welat dikin ku mil bidin hev û hevkariyê bikin. Em bang li gelê xwe yên penaber û li derve dijîn dikin ku vegerin welatekî ku dest bi başbûnê dike, welatekî ku pêwîstiya wî bi hemû bazûyan heye. Ji ber ku ji nûva avakirin ne bi keviran lê belê bi vîna mirovê azad bi dilên lihevatî û bi bîrêwerên vekirî dest pê dike. Divê em hemû bi dilsozî bêyî dûrxistin û tolhildanê bi hev re kar bikin û nirxên dadweriya veguhêz û lihevkirina niştimanî cîv bikin. Em ji xwîna şehîdan re, ji dengê qurbaniyan re, ji sebra dayîkan re û ji xewna zarokan re dilsoz bin. Xatûn û birêzan, ez îro li pêşberî we rawestiya me û min rojên birûmet û yên bêş dîtine, lê min tu caran rojeke jî îro geştir nedîtiye. Roja ku em tê de bi hev re bê zordarî, bê tirs, bê zindanên veşartî û bêyî tepeserkirina dengên ku gotin nadest pê dikin. Werin em rûpeleke nû vekin û dîrokeke nû binivîsin ku nifşên nû wateya rûmetê fêrî wan bike. Wateya ku mirov li welatekî azad ji dayîk bibe, bi rûmetê de bijî û bi sevbilindî bimire. Bijî Sûriyeya azad û serbilind, silav li giyanê şehîdên me û silav li gelê me yê mezin, silavên Xwedê li we be.